Dawiya rojê ye. Alîn û Ronî karûbarên xwe li nav bajarê Rihayê bi dawî anîn û niha li nav taxa ku tê de koçber in, ber bi mala xwe ve dimeşin. Ew jî wek bi hezaran penaberên Kobanî xwe spartine vî bajarî. Dayik û bavê wan ne sax û li erdê ne. Sermiyanê malê Ehmed du sal berê hewl daye ku xwe bigihîne Kobanî lê seyare lê qelibiye. Lingê wî nagirin û neşeyîn kar bike. Em sisê seqet in di dijî saxlem in. Yanî di dî saxlem yek dare mektebê çûke ne yê şixule yanî. Alîn di me de şixule 5 kat 5 kat vê mehê 3 kat kehrebe ji me re hat. Av hat. Kevaniya malê jî xwîn firiye mejiyê wê. Ew jî wek hevjînê xwe di nav cîhan de ye û li vî jorê nivîn her tim li erdê raxistî ne. Em niha li destî va herd qîzikan dinêrine. Di qîzik niha me meîş dikine. Li wir dermanî buha ye, misteşfa buha ne, gê bi pera ne. Em nika xwe li wir îş bikin. Qîzkê me li wir in, mala bavê min e li wir e. Me bîra gişkan kiriye wela. Min de damar qetiya. Zarokên vî malê her yek di warê beşek hunerê de xwe kemilandine. Yê ku tabloyên hunerî çêdike, yê ku peykeran lê dike, yê ku li amûrê dide. Dayik û bavê vî malê çaverê ne ku bibe êvar, keça wan a ronî were, Bigire bi ûdê, bi stranên huznî xulqê wan fireh bike. Gelek şa bû dilê me lê ser seran ser çavan ey şêrîn mîvanê me. Alîkariya diyê û bavê xwe dikim û ez him diçime mektebê û him tembûra xwe stranê xwe dibêjim. Dema ku em aciz dibin yan em bîra welê dikin Ez ewda xwe datînim û stranan ji dê û bavê xwe re dibêjim ji ber ku xulqê wana fere bibe hinekî ji ber wana bela kim. Wek malbata Bozan bi hezaran xelkê Kobanî û derdorê wê niha li bajarê Rihay li ber xwe didin. Serokê Navenda Kobanî Ezedîn Hecî Reşad yek bi yek bi wan û pêdiviyên wan re mijûl e. Lê ew dibêje metirsî ew e ku zarok li penaberiyê her diçe ji kokên kurdewarî dûr dikevin. Zarokê me niha darin berê medresa Sûrî bû niha bû hî sal çin va ê hî sal di tirka dewam dikin. Yanî zarokê me yî çûk ê mirî me nasê me ê me ku em bi wan re kurdî dipeyivin ewana li me tirkî vedigerînin. Piştî ku DAIŞ kete Kobaniyê 190,000 şêniyên Kobanî û derdora wê hatine Rihayê. Yên ku di kampan, yên ku li nav bajêr tekoşîna jiyanê dan. Piştî du sal di ser dûrxistina DAIŞ'ê de borî, niha hîn devdevê 35,000 penaber li vî bajarî ne. Mehdî Mutlu Rûdaw, Riha.